Zana xwe halo neka. Zana zê xwe peqênim. Ya xalo de katê xwe peqêne. Zana xwe halo neka. Kurre bes! De ka de kabû. Sabûna zê tilxar. Dodirma tune dodirma. Sabûna zê tilxar ev çi? Qedehek şampo. Oha dünya rojî xwe de çavê te gur bû ya. Te te te. Bes Wa. Ez hena min çikand. Hena min çikand ya. بس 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 ها Hem jî wa kirmane. بس والله ترشش. والله. قاعد استخدم فيديو معه آي وري ليلة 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 وري لا يا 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 لاي حبسي دقو يا ربيب خودي دلي مقالك وانا جيت خليل كرمام من الولات غريبان وغربتي قالك إن خوش وزي رابم جاتا كت كت نازي بالكي يا بدنا برباله. دم گو رابم کمبران آوا خو بجدین بو گنج خلی نکم من نال بازنت خو ببرم بکمرت مسرف سارت بسکی خو بهونم بکمت تو سر هف ساره. دم گو بلال خابور شامینه بیجنه سوارکی کرده چندی به کارو باره نمای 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 تلفا شو جيت خليل كور مأمي من وزن مي انا مدلول الدنيا هاي هاي. Şervan can tu bixêr hatî. Wî sax be spas dikim. Tu bixêr hatî bernama şîv û huner û tu bixêr hatî Almanya. Sax be her hevî qurban. Ew karê ku te li wir kir li welat li Rojava karkî ne tenê bû trend di huner û folklora Kurdî jî di wow yani gelek ciwan xweş rast. Ê min bi xwe kêfa me hat staylê te çilo te wilo xwe derxist bi cil û bergên Kurdî gelkî kevin. Rast. Şixwe berhemê ku vê taliye li welat çêbûn wek tenha behs kir ku dibûn trend û her û her bimînin trend jî yanî ji ketin xizmeta kelepûra Kurdî jî yanî gelek berhem. Destê we sax. Ew berhem wek bêjê bi erebî dibêjin di nav em di nav hedes de bûn yanî rast yanî nem tenê ew berhem çê dikir. Ez jî yekî ji nav wan kesa bûm yanî bi rastî jî ked û emekê hunergeha welat pargîn ev her du sazî jî bi rastî jî yanî di nav hedes de bûn yanî di nav xweşî û nexweşiya wî welatî de bûn. Rast. Armanca me ne pere bûn, armanca me ne seyare bûn, ne mal bûn, ne tişt bûn. Armanca me serkeftina vî welatî, serkeftina vî karî bû yanî. Ji ber vê Dengekî dengekî hunerî bigînin. Yani van dengekî karê- hunerî bigînin dinyayê em bêjin ku em di nav vî şerî de, di nav vê pevçûnê de, di nav van zehmetiya de, di nav vê tinebûnê de ku em Kurd ev in yanî. Meselen dengbêjî ji xwe her dengbêjî wilo nehatiye yanî. Çi dengbêjîkî Kurdî hebe çîrokekî wê heye yanî. Destanekî wê heye yanî. Yan li ser evîndara bûn, yan li ser qehremana bûn. Tiştekî wilo ji xwe be nehat yanî. Lê pir xweş dema ku kesên ku di cîlê me de û di rojê îro di meselen ku wê dengbêjiyê dibêjin. Tu nûjen dike. Ha, nûjen dikim bi çi rengî? Got ez bêjim, ez wek wî hunermendî bêjim. Te dî bi erebî dibêjin meyaet. Mirov meyaetê nexêye yanî. Ew dengbêjiya xweş, ew dengbêjiya ku bav û kalê me li ser rabûn û me jî çavê xwe li ser vekir, em wek wê bidin diyar kirin. Dikaribe hinekî muzîka wê nûjen bike, bi dengê neh tu wê qeyd bike, lê ji cewherê wê dernekeve wê gelekî baş be. Yani pêşniyara min ji gelek kesarê yanî. Me qala trend kir û ji xwe di çend berhema de tu bû trend. Erê. Seraserî em bêjin her çar parçeyê Kurdistanê û giya gelek herêmên din. Min carkê bi sosyal medya wilo dişopand, min vîdeo dî xortik ji aliyê. Efxanistan bû, Tacakistan bû. Serê xwe wek te girê dabû wilo Kurd tiştik Kurdî danîbû û ew strana gur bû gur bû. Rast. Pêşkêş dikir. Ne tenê ew Ji gelek welatên dinyayê meselen rojê bi deha vîdeo dihatin. Dihatin ji we re. Vîdeo dihatin meselen bîkûn zaroka wilo teqlîd kirine. Yê dema me çikîlo didît bi rastî jin pir kêfxweş dibûn yanî. Ku me ew mesanc giyand gelê xwe yanî. Ku em dikarin dilê zarokê xwe xweş bikin. Em dikarin di vî şerî de, di vê ezmê de, di vê şoreşê de meselen em tiştî wilo xweş derxin yanî. Em bihêlin piçekî xwe ji bîr bikin yanî. Îca di wir de tu navdar bû, me te nas kir, tu derket ser Ekrana û me te dît. Bes ez derketim ser ekrana tenê di klîba dî. Yani ez derneketim ser besa û TikTok nizam çi. Tiştê wilo ez derneketim. Min nedixwest min hez nedikir. Car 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 di ana dixwaze wilo tiştna bike di vê dema ana de wek berî wextêk dibe bi trend. Lê ew mesela navdarbûna te nahêle ku tu wî tiştî bike. Çi ye? Tu dixwaze ana em bêjin Git vegere berî wê trêntê wilo şervanê veşartî tê çi bike? Ji xwe beriya ku ev berhem dakevin yanî zaroktiya xwe de pir teşqelêm hebûn yanî. Ez pir nesekînî bûm yanî mesela. Tê biçûk bûn malê de yayê? Ez ê herî biçûk bûm malê de hinkî delalî bûm. Ev ê delalî jî hinkî teşqelê wan zêde ne yanî erê. Dema ku em ketin nav vê şoreşê de însanê herî giranbuha ku hevalê me nî zaroktî bûn destpêka meşa me de şehîd ketin meselen mecbûr tu kirasekî guhertinê li xwe kê yanî. Ê dema ku ev berhem jî derketin vir duwê de te êdî hêdî hêdî gavên teşqela û gavê merselên nesekinandinê te dida paş yanî tu mecbûr dibû yanî. Gelek kesan meselen cîran bûn. Zarokî di me nas dikirin, vê taliyê me didîtin meselen pir kêfxweş dibûn yani. Erê. Ya şervan tu pir teşqel çi bû ya nizanim ê xemay şervan lo. Wa tişkî mezin ji te derket erê. Erê wala. Îca tu dixwaz mesela em bêjin ge ew roj vegerin û tu û tu newlo navdar bi tu dixwazî çi bike wek ew navdarbûna te nahêle tu wî tiştî bike çi ye? Ji xwe mersele ez ê vê zelal bikim yanî merselê şohretê û navdarbûnê vir di wê de ew qet Di serê min tune yanî ez zarokê vê civakê erê em zarokê vê civakê yanî yê go me rakirin û yê go me derxistin ev civak bû yê go karin me bixînin me wenda jî bikin dîsa jî civak yanî timî mero dixwaze li zaroktiya xwe vegerê li taxa xwe vegerê lê wek dibêje wek te niha got yanî êdî Hin tişt hene derfetê xwe dikîn yanî nahêlin yanî. Tu dixwazî li wê zaroktiya xwe vegere? Yanî her kes dixwaze li zaroktiya xwe vegere. Tê çi bike wextê ew serbestbûna tê çi bike di wê zaroktiya xwe tê çi mekruhiya bike? Yanî ew rihekî xwezayî hebû yanî ew xwezayîbûna di hundirê zarok de ew teşqelenî got me dikirên meselen hinek cil qîmet kirên bi çûn û hatina ji derve Xweş bû xweş zaroktî wilo xwezaya ku wê hebû, rihekî wê hebû, rihek rihekî tê de hebû. Em çiqasî bêjin nebêjin jî ew zaroktî nema vê digerê. Em jî mezin bûn bi nav sala ketin. Ka ji min re bêj bê ew berhemên ku we bela dikirin yanî hunergeha welat ji xwe destê Mehmûd Berazî mamoste û Şêro Hindê destê we sax bû ê çi kesê ku di va klîpa dikar kir ez bi xwe ji şopînerê wan im. Sax bû. Ji min re bêj bê ji ku tê ew me gelek guftûgo kirin mû çend hunermendê hevalê xwe me nizanîbû bê ev muzîk ev nûjeniya ev stayla ku gulo daket bi rastî pir balkêş bû. Ê min ji min re balkêş bû. Ji xwe tu bi xwe dizanî yanî mamoste Şêro derhenerekî sînemayî yanî eynê demê de nivîskar yanî. Senaryo dinivîsîne. Gelek berhemî wî hene, merselê kurte film û belge film û gelek filmî yînî dirêj niha hazir hene û niha jî gelek berhem di nav kar de ne. Ew rûnanê destî sax be. Mamoste Mehmûd jî tu bi xwe dizanin muzîka filma çêdikî yanî muzîsyenekî navdar yanî. Lê di nav vê şoreşê de kesê xwe herî giranbuha wenda kir. Hevalê xwe wenda kirin. Perçeyek ji laşê xwe wenda kirin. Şehîd bûn yanî. Ê di nav vê şoreşê de, di nav vî karî de, di nav vê çûnê de, di nav vê hatinê de tiştên bi vî rengî bi war derdiket. Meselen wek strana Nazê Nêrgiza Hewşê strana gur bû gur bû. Dolo bi derfetekî kêm, bi rojnî kin. Yanî min bi xwe piştî xilas bû min bawer nekir yanî. Gaw min got mamoste Şêro ka çi dikî ya? Tendirê rojekî de. Di tê nedigişiya ne? Tendirê rojekî de min way ev stran nivîsand me çû qeyd kir û ja ez nesekinîm yanî tamam pir hereket kirin digot her qehwakî çek. Ez ê çawa min ê qehwa. Dûrî xwe dixist. Digot derkev ji hindir. Yanî ji xwe malek wî hebû wilo bi tenê bû ez dayim li cem mamoste bûm yanî ji xwe Ew roj nayên jibîrkirin. Ê ew berhem çilo derdikevin yanî berhemê ku însanê girêdayî axa xwe, girêdayî welatê xwe tiştê herî giranbuha wenda kirin li ber çavên wan wenda bûn ji xwe wê tiştên bi vî rengî derkevin. Ji bilî vê berxwedaniya ku dihat kirin hevalê me nî ku berxwedanî dikirin. Ê ev kesana derfet û imkaniya wan hebû ku va tiştana binivîsînin û çêbikin û belav bikin yanî. Yanî tu dibêjî bi warkî pozîtîf Kurd naskirin dan, gavik nûjen kirin, ev gor nerîna min. Tu jî bi vê nerînê re yî? Ji xwe nerîna me gişa gerek wilo bî yanî. Wilo yanî ji ber ku gelek kesên biyanî dema ku dihatin welat berhemên bi vî rengî didîtin gelekî matmayî diman yanî. Erê min jî ji dûranî dişopand. Yanî me me em di nav kar de bûn. Erê. Dema di teswîrê de, dema qeydkirinê de yanî em neketibûn wê ferqê de. Strana Nazê Nêrgisa hewşê dema hat qeydkirin ez neketibûm wê ferqê de. Piştî teswîra klîbê jî Ez li sûkê bûm berî cejnê bû. Erê. Her kes li min dinarû dikenû bijî û saeta xwe xweş vir diwê de ez gelkî fedî kiriyen. Ez hatim malê ez dinerim a tiştekî gelkî pispor derketî, tiştekî gelekî xweş derketî. Hêdî me got ka bisekin em hinkî xwe bi ser hev didin. Te xwe bi ser hev didanî. Yanî piştî wan berhema timî mirov dixwaze ku tiştî xweştir û xurtir çêbikî yanî ji xwe ez bi hêvî me yanî û Xwe hazirtiya berhemek di do jî tên kirin ku ez vê dera hanê çêkim. Ez nabêjim wê wek wana xweş bin lê em soz didin ew ê ne kêmî wan bin yanî. Tiştnî xweş em ê çêkin, tiştnî ne sist bî yanî, tiştnî bê lêkolîn em nêz nabin yanî. Tiştekî ku em baş li ser bifikirin, alîkariya camêrê wek te, bi alîkariya kesayetên wek Mamoste Azad û karekî hevbeş, rihekî hevaltî û di nav xwe de ava bikin. Ez jî bi hevbeşiyê re im. Sînaryekî em bi hevdûr binivîsînin. Tiştekî ku em paqij bibînin, tiştekî xweş, munasib ku em dikaribin kirasekî li vê klîbê bikin yên. Te qala munasib kir û klîb û berhemê ku te çêkirine. Tu dibê giya milet ew nama ku te dixwest bigihîne milet giyayê bi werkî pozîtîf qebûl kir milet. Heger ku negiyaba milet, heger ku nehata hezkirin, heger ku nedigihişt temaşekirinayê nedigihişt Bi sî milyona derbas kir yanî. Te fêm kir. Hat hezkirin, hat qebûlkirin. Ji xwe kesa camêra camêrên wek te jî meselen gelkî piştgiriya me kirin ku Dîsa jî em piştgiriya te bigirin. Dîsa jî bijî ji we re kar nexweş in û bi vî rengî em ji wê sozê didin ku em ê vî karî berdewam bikin yanî. Çi ji me bê xwestin em ê bikin yanî him filiklor be, tiştî ku li ser şoreşa me be, li ser şervanên me bin. Çi bê xwestin em ê bikin yani. Ne ku em dûrî welat ketin em dûrî hunera xwe kevin em qet wê li xwe qebûl nakin yani. Yani em keda ew mamosteyên ku li ser me westiyan ku bi mer teebîn, bi mer xesirîn kesayetên wek mamoste Şêro, Şêro Hindê, Mehmûd Berazî, Îbrahîm Feqe yanî bi rastî jî gelek westandin li ser me kirin. Ê nayê wê manê ku em dûrî welat ketin ku em wî karî bisekinîn wan berhema bisekinîn na dîsa jî em karê xwe berdewam bikin yanî. Lê em ne li welat in. Ew ê karê me hinkî bi rengekî dîtir cuda be. Em nabêjin belkî wek wan xweş bi sedî bêhna welat jê bê. Lê em ê bikin ku bêhna welat jê bê. Em ê hinek bêhna welat lê kin yanî. Li herî jorê ya Botano em çûn teswîrê tebeqa wê gelkî bilind bû yanî. Min ji bîr kiribû. Min ji bîr kiribû ji pir herekeyên komîdî tê der. Mamoste Mehmûd li alîkî sekinî bû aciz bibû û Şêro jî dikeniya. Piştî klîp xelas bû yanî niha ji xwe kesên ku bi me re li wê de amade bûn piştî teswîr xelas bû ez ketim yanî. Ez çogat ketim yanî. Hingî ji dextê ez pir westiyam ez heftiyekê li erdê mam yanî nema dikarîbûm ez pir nexweş ketim. Tu car car wilo fikirî ku tu dev ji hunerê berde? Qet nefikirîme û nafikirîm jî ji ber ku xewnê zaroktiyan bû yanî. Xewnê zaroktiyan bû ji ber ku ez zaroktiya xwe de min karê koma dikir yanî. Ez zarok bûm ji xwe dîmen û sûret li cim hene. Sefa di dua û sisiya û yekê û ez di govenda de bûm. Govendê Newroza. Li Dirbêsiyê? Li Dirbêsiyê. Ji heta ku em mezin bûn û ev şoreş derket û me ciyê xwe di nav koma Zîlan digirt û piştre derbasî beşê sînema bûm û. Bi vî rengî gihiştin hetanî roja îro yanî. Difikirin ku karê xwe meztir bikin, xweştir bikin, berfirehtir bikin. Piştî temenek dirêj ku tu wê hunera xwe bigihînî, wê nama xwe bigihînî milet û tu wê namê nema kari bigihînî, tu dixwazi bê cemawerê te, hezkiriyê te, heyranê te çilo tu bê bîra wa? Çi di mejiyê wa dibimîn wextê ku navê Şervan bê gotin? Bi Xwedê ne tenê bi stran mirov dikare derdora xwe kom bike û dilê hezkiriyê xwe xweş bike. Bi çîroka mirov dikare, bi nikta mirov dikare, pêkenoka yanî ya jî bi rengê teqlîdê ya jî meselen bi lîstikvantiyekî komîdî yanî em dikarin Hetanî ku em li ser nigê xwe bin, em soz didin em ê dê hunera xwe bernedin yanî çi di aliyê lîstikvantiyê de be, çi di aliyê muzîkê de be, çi di aliyê çîrok û dengbêjiyê de be, bi çi rengî be em ê berdewam bin yanî. Gi te xwest yan jî ji te hat xwestin gi tu berhemekê navdewletî pêşkêş bike ji bo cemawerê navdewletî, dê çi parçî pêşkêş ke? Dema ku berhemekî bi vî rengî ji me bê xwestin, Ji xwe em zarokê Rojavan yên, em zarokê deşta Mêrdînê yên. Ji xwe berhemê me ji Rojava biyên. Lê ferq nake ku kultura milê bakur be ya jî rojhilat be ya jî başûr be. Ji xwe Kurdistan yek perçe, dijmin perçe kirî yên. Lê tiştê ku em tê de wek bêjê hinkî tê de xurt in û serkeftî ne û em ê dikaribin heqê wê bidênê deşta Mêrdînê yên. Aliyê Rojava yên. Em ê karibin bi wî rengî bi alîkariya camêrên wek we, bi alîkariyan gelek nivîskar û derhêner û muzîsyenan em ê dikaribin berhemî xweş û geş pêşkêş bikin yên. Gi ana ji te bê xwestin tê çi berhemî pêşkêş bike? Hinî gelek berhemên me nî fliklor hene ku berê li ser serê bûk û zava dihatin gotin. Ji sedê sala dihatin û gotin heta roja îro jî li ber guhayê yên. Em ê bên hunera xwarinê. Kêfa te ji kîjan metbexê re tê? A biyanî yan jî a Rojhilata Navîn? Ji xwe em zarokê Rojhilata Navîn in yanî. Zarokê Rojava ji xwe metbexa Rojava yanî çiqa xwarin hebin yê dinyayê tu çiqa xwarin jî bidime dema ku savarekî ew savarê Rojava bi taybet savara Dirbêsiyê ew birxul. Ji carna jê me birxul birxula Dirbêsiyê şebabê me nî Qamişlo Hesekê Dêrkê dema ku dihatin Li cimel malê dixwarin digoya wek piqlawa bû nefîsê. Gelkî xweş e. Pê ca te wilo xweş çê dikir. Li Dirbêsiyê hinkî yanî Taybet bû. Taybet bû di aliyê savarê birxulê de merûf bû yanî. Ê min min savar ji te re çênekiriye. Min xwarinek çêkir îro nêzîkî Rojhilata Navîn. Ê min jê re dibên me li Rojava jê re digot mehkeron. Ê min pasta ji te re çêkir. Şêweyekî wilo. Ew nizanim. Mehkeron giş ew mehkeron. Stayla xwe min hinek xistê. Mehkeron ji xwe li cima li Rojava tenê rengekî wê hebûye. Berî em dest bi xwarina xwe bikin, em ê wilo perçakî biçûk ji te guhdar bikin. Te hilbijêr. Ew yar Fatêm Fatêm Fatêmê û bejî ziravî diqol hakîmê Yar Fawatêm Fatêm Fatêmê Bejiyên ziravî qol hakîmî Peziyê bavêyê Fatêyem sor e Min çîrand bû li mêrga sor e Peziyê bavêyê Fatêyem sor e Min çîrand bû li mêrga mor e Yar Fatêm Fatêm Fatêmî Bejiyên ziravî qol hakîmî. Xaj mar bêje an ez ê bêjim zêm xew vat mişta min nizam xwe şewk mewk dev mevê xwe zê rakim. Na tu nê. Qev desta xwe mam si desta xwe Em desta naçê. Sabuna zê tilga. Herkê wilo bikin em bêjin. Xwarina te herî xweş çi ye? Em sedaqakê. Xalab sewrîn. Na yexî ser ve mewdû ser ve. Erê bes divê em biştexin ana. Xalo na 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 anaka piştî piştî bername ez te min hêka bixwim. Ez ê di sê hêka bînim min xwe ser serê. Gelkî birçî mî. Na spas. Ser serê xwe. Na corî na. Spas. Na na na. Na hiç nanê eşk. Na na. Ya samun. Na na. Dodurma tu ney dodurma. Sabuna zeytilgarif çi mi? Qedehek şampo. Dermanê çekan. Xweş. Ser serê bixwe. Li xwe. Xwarina te herî xweş a ku kêfa te jê re tê çi ye? Xwedê xwarina min herî ku ez jê hez dikim ji xwe ji qilafetê min xuya ye. Ez gelkî ji savarê hez dikim yanî birgul, ser û pî, tişmiştê wilo û meqlûba ku bi destê cam çêdibû yanî min gelkî jê hez dikir. Ew jê re dibên parmîzan ew penêrek e mero ser. Perwerdak ji min lazim ku ji navê wê naz bibe. Parmîzan herêmek e li Îtalya. Ew penêr jê tê ji 60 litir şîr kîlok penêr tê çêdibe. Em ê şêraniya xwe bixwin. Tişkî gelkî cuda ji te re amade kiriye. Ez tirsim ji wek mesela mehkerona te. Na na. Ev wek mast dike. Nêzîkî mast. Erê. Û tu wê bejîn. Erê. Û ji xwe nana tu nas dike û ewa reşî li ser ew nanê reş e. Mero nanê reş pêr dixwe. Xwedê me nanê reş nedî kamê tahm bike. Kamê tahm bike. Kerem bike. Yanî tamayê xweş e. Bes gi mastê miya ba û nanê tenûr û çayek şêrîn ba wê heyat ba. Destê wisa bi rastî jî. Tiştekî cuda ye. Kesê ku hij yan jî ji şervan hez dike, ji navdarbûna yî hez dike yan jî ji mozîka wî û ji kesayetiya wî? Nizanim ku ez niha pesnê xwe bidim. Tiştekî dilê min tune ye. Ez nizanim wek bi erebî dibêjin huqdê bikim yên zikreşiyê bikim. Li du kesa biştexilim. Ew jê eşkin mamoste. Baş mamoste. Baş Êne bes herûwer ez ana em ana tsewirîn ji ber ew jî riyayî dûr û ez jî divê hem malê. Tamam ser çava mêvanê me ji Rojava hatiye dixwazin cû xelas kin. Em ji Rojava nexî mama çi ma mijwana me me qedrê we lîmûnê ez piştî xwarin gelek xweşan ew jî jî baş e fisteqayê baş û xweş piştî xwarinê xweş xweş kaw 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 xwe mêvanê xwe kaw xalo bi xalo. Tamam xalo ka vê fiqirê xelas kin. Xalo ka ma çika xwarinê ma çi te nayê xalo ma xwarinê ew xweş gelek xweş na lîmûnê eşkin ew jî ma war nema bûna mehelê çikek mijoran. Ez zana vê Wa piskevîtê ne xwarî ya. Wala eyb lo piskevîtê me wexna ma ma qedrê we dikin tişta gortîn. Erê em dixwazin zû xelas kin ji bo me. Box box xelas be xelas ka ka tu jî bu xalis xwe bajî xalis xwe bajî fedînek fedînek box. Xalo kam taswîrê xelas kin em ê bixwe. Xalo taswîr xelas be ka bo kam çikî box ma taswîr nare kar sibe bê sewrîniya ma çawa çi ma taswîr xwe kuştî taswîr hero têkî tînî û kar sewrî hero têkî tînî û kar sewrî. Herû ma hez a deh 12 şev ber destê te mêvanê te herûn bên. Xwarina me jî naxwin ya ji qey ma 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 me şipan ma me destê me çi. Ka ji min nan bîn nan nan ez ê lêmûnê bi nan bixwim. Xalo nan çênabe. Belê belê. Eşkî nan a nerm. Ê nan ke. A nerm kan ya nerm man te çima nerm nexwar a nerm. A nerm jî manî ka nerm ka nerm. Ka nerm çima te neda xalê. Nizanim. A nerm jî a eşka eşkûrê te xwe xwe skewîtayê ka xwe tam çi xweş ol. Qertênî jî tewr qertênî jî dikaw. Gelkî xweş. Zana disiye pirsê me manimê xelas kin ji bo ku ke. Ber taba me keniya me her saet 11 12 şev ber destê xwe têniya de bixuniya. Debê lem Ka te çi xwarî ma ma ka te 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 Kuro ez rabim ez nema tsewrînim ha. Te lemûna ecin de ma te nesewrîn nesewrîn ma te cam tsewrîn ya te ka bixuya ma çem çi. Na na ji me re tsewrîn. Ser sewrîn Xeyo ez naxwim. Çê nabî te nexwe ma çê te nexwe ma ma xwarin anî got te nexwe ma ma ber taba me keniya. Ber taba te ser serê min xar. Î de ka bi xalo de ka. Vay işte vay kad. Lemûnê eş bixwe wêna bixwe. Awa dî man ka kola tişmane de kola tişmane. Kola nizam kola kinza kêbir. Ji Qiziltepe hatî. Qiziltepe hatiye ma ma ma. Qiziltepe Qiziltepe tina tina tina. Erê tamam zana tamam. Ana îca me dest bi dîsa bernama xwe bikin. Herol vir hero yekî tîn û hero tu zana sibe hero tu zana mala me xet din behdina vamê vana. Xal vemirîn yani dore. Xaz dilê min narêz naxwim. Çêna bixwe ma çekî. Çima çêna be? Çêna ma ma tîn got bixwe. Çet bixwe. Ez naxwim me. Ê tu naxwe de me ber. Ê min nikarim. Apê ma çawan? Ya baş apê te baş kabı. Baran cuma baş bûyse. Baran te kir gelek te ya te gelek te pêve girin. Çima temil xwe devê me te Na ya xî na wala. Xwe da xwedê na çima tu ne Ma min giş xwe a xwedê niye. Çima tu. Tik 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 eyb ya eyb ya tik tik eyb Zanam. me tik tik ya. Zanam. Bes şegalîn ya ma tik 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 ma Zanam. şegalîn. Zana va tişta rajê. Ma eyb va şegalî bêj ya eyb ya ma çi ez ranajê me ez ranajê me. Va tişta bibe ji vir. Ez ranajê me. Henekê xwe me dikiya. Va tişta ji vir be ji bo bikim. Tikînim. Ma henekê xwe te kirî. Na walla. Bêj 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 dilê min rehet bik dilê min rehet bêhna min Na de ez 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 insanekî muhterem ê ê mij de ê mij de muhterem. Tu ne muhterem çi natu mer bêj ma çi. Ê neyê cim yexî. Ma çi na karê min ez. Tamam zana va bib ana. Ma ne şefim. Ya ez ê perde dedim. İşte az cumiyet ana zip dedim. Ka perê min çi ma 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 parsel yok ma got bu xwe ka bu xwe. Ez naxum yexî na. Ya wala tu namri. Ne çi nabe kamera jî derkevne yani li ber me wilo maniyayê tine. Xwe ne surek min pek. Maniyayê tine sana. Hayat ka tu bu ka tu çima trajiyet Muxar, muxar de ka bu xwe de ka bu xwe de ka bu xwe. Muxar zana muxar. Havaya min havaya min ani dani se gel Hava çi be? Havaya zikî mero sıvık dikişi mero xanê xwe dil mero. Halê meror çê dixe. وكوي بس نولي يعني تقل ولا عايز بس تقرب خو يعني تقرب Tişbêne. Heta rokê qebid mer çê bimê bixwe. هذا قابو خيام شاوش Zana bes em ê va rajênê û cem ê dest bi sê çar pirsmanê ji bo em xelas kin. Zanin saet bû 9:30. وانا Ez sibehê dizirim. ما اجي سبهي مش ها، تيفاري هاتي. ميفاني متي ميفاني متي ميفاني متي Zana تروجي ميفان جديد zana ka zana kabeş zana kabeş şeş heft teşt mişt nîsk. كا كلام حنيك خب Ne wek wî bik. Kur ez dibêjim şeş قدام يا اخي ما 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 تشي تشكان يا ما تشي ser bala. ما سر بالا سر بالا جو خو يا اخي ما تحنيك خد مت تشكي دي خد. بابا باجري خدي فرن باجري باجري خدي ما تمام، سنة. أمي. مر بجز ويرو نايم يا ده. نايم يا Ez herro النما النما تحرر ده الشغل برد يا Ez ê ban tekim hayata. النما يا Ahla bizoz. Habibi. Şopîner û hezkiriyên hunerê ji şervan hez dikin, ji navdarbûna wî yan jî ji hunera wî û kesêtiya wî. Nizanim yani ev pirs gerek ji temaşevana re bûye bi rastî jî yani. Li gor gidigê te zîgnal. Gorî got digê me berî kovîkarî jî bikim ez dihatim hezkirin. Ne kesekî zikreşim. Kesekî ku nizanim ji însana bixeydim. Tu carî nizanim însana bişkînim yani. Bi vî rengî ez dihatim hezkirin, dihatim qebûlkirin. Carna jê di nav kar meselen dengên bilind bû, qerbaligan pir bû vir duwê tevî vî tiştî jî meselen hevalê me dizanîbûn ku hundirên paqij meselen her tiştê em qebûl dikirin, her tiştê em hez dikirin. Çünkü piştî ev berhem jî derketin êdî wek bêjê qebûlkirinekî, hezkirinekî bêtir û mestir hata bak. منزر عندي منزر اشون بوكي نخ Dixe kamera ven. آزر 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 اغان گلکی کم زانا. گلکی کم زانا. کابینا کابینا Te divê her malê. وک آسور ان نورمال Heta der ne berî dewamê ez te pêş. یادم نیچینا مالم خراب یا فریم شیف مشترافه Ne na ez ê jî ez ê bê miteşand. کاکا بخال بخال آزر آزر آسور خوشتر خال آسور خوشتر نوک آسور نوک آسور گلکی باشه کابی بخال کابی بخال کابی بخال Ez nikarim xalo ez nikarim. کابو یا تام واچت نکارم واچت Ez nikarim ez nikarim ez însankî nexweş. پرتقال پرتقال نخوش خودت شفا کیام Ê xelas bera Xwedê em şifa. Porteqala tem şifa nak. بره بره پرتقال ما گرفت Me çarakê bixwîn. Ahla bizoz hayata. خالو سرهم خالو سرهم خالو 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 Ka destê xwe bidivê dem ahlo. چی بعدی خالو نه خالو نه کاکا بخ کاکا بخ پرتقال عشق من کبر کبر 20 20 عقنی که جاوید یان کی کم بویی Perhaşa. عقنی که جاوید حیات بخ و کشه دگیشی به باش پرتقال عشق باش خود بخ شا باش Mam mam kirşê xwe erdê dî. نه نه بس Ev kirşê me feqîrî dayî ser hev dikirin. Zana ka xwe halo neka. یا دفاع خودت Zana xwe halo neka. هارو نکشی Zana xwe halo neka. هارو نکشی Zana zê xwe peqênim. یا هارو دکات خب پقینه Zana xwe halo neka. خب ده Wê wê de zê xwe peqênim. کاب Vay bixwe yexî. کاب خب برید Ez ê Wa bixwe. ومن من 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 من. De bes îca îca min vêhil em ê di pirsê xwe dawî bikin. Ez ê bixwim yaxî ez ê xwe bibim malê ji jina xwe bibim yaxî. Yaxî ka mişteranî min ne jina teranî yaxî tu bixwî yaxî ma mişteranî tu xwe bêrîka xwe de xwarina me dizî çênab xalo çênab tu bidizi çênab tu bidizi. Evet çiya be yaxî. Çênab tu bidizi xalo muxalefê me kamera hene kamera hene sewrî muxalef tu bêna bidizi mala me xerab kî. Bêna xwe jî zana. Ma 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 xwarina tu bixwe te xwe bêrîka xwe te dizî ya ma çi ye. Zana qurban. Zana her mitbexê bizabitî umûra heta em xelas kin. Tu jî û Mario jî. Na na îro xelas bû. Bêle em xelas kin îro? Qurban. De. Zana qurban, zana qurban mayî pirsik em xelas kin. Hayat sêv sêv jî xweş û porteqal û sêv ma. Em giyabûn ku, em giyabûn ku. Qedrê wê jî digirin. Em giyabûn ku. Ka ka hûn çi dikin ma? Van qedrê wê de me gor porteqal û sêv anî ma. Ê. Ka bixwim bixwim xweş xwedê heyat sêv. Nebe gama rabin ha. Suretê xwe dêjî maşallah. Ehle bizzuz. Henek xwe menek. Henekê xwe yekî wek xwe bike. Nerê xalo ma tuma henek xwe sêv. Henekê xwe yekî wek xwe bike. Ka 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 bu xalo ka sêv yok sêv yok sêv yok. Oo xalo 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 şixulê gunda ya. Me nedîtî birê me nedîtî wallah me. Ev sersalê me tanî ma me nedîtin ma. Ewa me ji bo te xwar zana. Wa me ji te re anî. Ve naxwim ana ve li vir bûm goz naxwim ve. Te got birçî bû. Ve naxwim ez xerî ve. Zana. Me ka çî ve. Mir hêka biqelîn ma te got hêk. Di hêka tenê ha. روح معه قليل بيض له قليل بيضتين هر سوقش ما بين مانا ميفاني تن ميفاني ما ما نكان خالو چينا بردكم خالو بردكم هر كابنك هيك هني انا هيك خافج يا حزتكم اي خافج هيك خافج ميفاني بقلين كروز خاف نكار ما وين مهر زانو ما بقلين Pirsa min ê dawî tu gelkî bi hunermendar çûyî û hatî û danûstendin. Te ti carî ji kêfa te ji hunermend kî re ji hunera wî re nehatî û Em bêjin te mucamelayî kir te got Ez dengê te xweş e ya jî stranê te xweş in û xwe di dilê xwe de tu ne jê hez nakin. Ez ti carî ez timî jî xwe wek dibêje biçûkê hunerê dibînim yanî. Ez ti carî nikarim kesekî biqeymînim. Heger ku dengê wî xweş be, ne xweş be, berhemê wî xweş bin, ne xweş bin, gotinê wî sist bin, ne sist bin. Ez ji ne ji kesekî re dibêjim. Belkî ez di hundirê xwe de hinek tişta bêjim yanî. Belkî ku min çavê Te xwe gotiye? Te di hundirê Belkî xwe di hundirê xwe de min gotibû yanî. Lê ji derve diz nabêjim yanî. Evet. E. Wala hêk tine müşterek evan a qernebîtê kes ku Tamam. Gelkî xweş e jî gelkî xweş e. Ka bixwe jî xweş e. Tamam xal ez ê bixwe nekim. Îde bixwe ma me tîni tîni ber xwe tu nav qetê Te ev karê min gişt bûngê hev xistin zane pirsik min dixwest ez bê bîra min. Bix ya de ka tu bisê ama tu Na verê çember te. Pirsê te nima xelas dibî ya. Qernebîtê kes xal bixwe. Ez naxim xal. Xal gelkî Hat bîra min. Hat bîra min. Heyat xal heyat Ya mama zeyt ez nikarim zeytê bixwim mama. Ne zeyt xal ne zeyt. Ne zeyt ne zeyt. Xalo zeyt ez nikarim ez dibêjim na hebîbî na wallah. Ez nikarim zeytê bixwim. Ma te got birçîm xwarê ji mir. Ez zeytê nikarim. Ê nava me here. Ê te bere nava te her tem be'eda min nava te wî kişê dest Xelas ê vila zê bixwim zana. Zana zê bixwim zana. Zana ê dela. Ma pirsa dawî divê pêvejoya hunera te di. Ji dema ku te dest pê kir heta ana. Kesî wilo rexne li tûj li te kirin yan jî ji te re gotin ev karêk tu dike gerek wisa bi gerek yanî şîret li te kirin hunermendik bi malbat bi. Ji xwe rexne esasê serkeftina însanî ye. Rexne însana mezin dikin yanî. Fe rexne hene û reşkirin heye. Gelek rexne ji min re dihatin. Yanî rexneyên ku Dixwestin ku meselen berhemê piştî wê xurttir be, baştir be. Rexneyên ku ji mamosteyên min dihatin meselen gerekî tu xurttir bistirê, gerekî hereketê te hinkî bêtir bin, gerekî danûstendina te wilo xweştir bî yanî. Bi vî rengî dema ku rexne dihatin rexne min ji dil û can dihimêz dikin yanî. Bi ser esasê rexna gihiştin vê merheleyê yanî. Rexne hin însanan mezin dikin yanî. Fe hin însan dizanin rexne bikin. Dizanin rexne bikin ku tu dizanî ku ji bo berjewendiyê te, ji bo mesleha te, ji bo te mezin bike vê rexneyê li te dikin. Ê meselen na ez têr derbas nebûm belkî ji ber ku berê ez hinkî cilq bûm kesekî ji min re negot dengê te nexweş e. Xwe nêzîkî te nedikirin. Te rexne dike? Dema tu tişkî hunerê şaş dibînin nerîna xwe. Di hundirê karê me de, karê ku ez di nav de bim, ez xwe mafdar dibînim ku ez rexne bikim. Di pîvanê ku tu dibîni, pîvanê we. Ez xwe mafdar dibînim. Şekerek ji te re. Wala tirşeş. Wala. Ne xadin gelkî berin. Min na na. Azim bes Na na. Ne xadin yaw. Na na. Xwedê natirse yaw. Zara ez hena min çikand. Hem jî wa kirmane. بس بس Xwedê natirsi yaw. Wa dinya rojî Xwedê çavê te gwîr bigû yaw. Xwedê çavê te gwîr bikî ji xwe Xwedê çavê te gwîr bikî. Çima Wa şiklê te. Ê de ka bes lo eb te Xelas. Ka bes lo ka bes yaw. Yaw xelas wala. Kuro xelas şiqam kelê. Ya de ka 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 ka. Zêka bi rast texma. Ka ba ka ka zê çi te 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 me babim tune bû. Zana bas. Tabu jiya. Te pozê xwe dîtî te şiklê. Wek zexmê ma bavê min ma kefînê min ma xurqeta xwedê ma kişê xwe nedî. Êm xurqeta min ji xwe mezin. Kuro bas. Deftek. Çik demerot kin. Here cano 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 hebe cano ay cano hebe cano ay cano hebe cano ay cano here cano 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 adam gob kulab derdab se cano ay cano la dil khawa ay no هر جانا یا حیرا یا قربان دم گاوس گاوا چره لا پنرتینه هر جانا دم گاوس یل دشتا موشل کنا چیتا والا دیگرینه هر جانا دم گاوس دکم ناکم رسمانا دلالی کادله خنابینه هر جانو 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 دم گوب کلوب دردوب س جانو ای جانو لا دل خوا وای نو.